Qusey, Fursat el Umr, Baba Şêx lêre ye. Gelek Selam aleykum. Lalish templet, där flera tusen år gamla traditioner har hållits vid liv, den centrala och heliga platsen för jeziderna, Yezidi, den äldsta kurdiska religionen. Di mîtolojiya Êzdiya de heye ke Xwedê hebû, berî her tiştekî, berî kewnê, berî suriştî, berî hemû tiştekî Xwedê hebû. Xwedê durek peyda kir. Ew dure piştî 40,000 sale dur peqiya bijiqî. Ji wê durê mij û moran û hewa û agir çêbû. Piştî hingî jî heft melayîke çêkirin ke yek ji wan tawsîmelek e ku em dibêjin roja çarşembûyê peyda bû. Her melayîketek rojeke heftiyê peyda bû. Bi dîtina mîtolojiya Êzdiya ke Tawus Melek êk ji wan melayîka bû û li Xwedê Teala kire serokê her şeş melayîkê dî. Här lever jeziderna med yttersta kärlek och respekt till allt som hör till naturen. Det centrala i religionen är världens skapare, men inte dess upprättare. أو بلا بكي لجورا لجورا. وەکیل ئەوان ڕۆژێت کەن یا هەیڤێت کەن چی تشتێکی هەبێت ئەم عیبادەتە ئاوێت کەین. ئەم خۆ دەوێت لێرە ئەم خۆ بڕێنێ عیبادەتە ئاوێت کەین یا بەری وێت کەین یا تقریبا داری وێت کەین چی بێژی ئەم عیبادەتە ئاوێت کەین یا ڕۆژێت کەین یا هەوایت کەین ئەلا بای یعنی چی ئەم عیبادەتە ئاوێت کەین. دیانەتە ئێزدیە دیانەتەکە سروشتیە یعنی طبیعیە گرێدایە هەرش هەبووناوێ بەری 4000 ساڵی بەری هەبوونە دیانەتە میثرائیل ئیرانێ دیانەتەکە طبیعی گرێدای بزەواهرێت طبیعی وەکو بارانێ وەکو برق و بروسیە وەکو ویلادێ وەکو پەس خودانکردنێ وەکو چاندنیە. Ja, det kan man kanske säga. Jeziderna tycker faktiskt om att kyssa allt de bara kan komma åt i naturen. Här är allt heligt. Eller nästan i alla fall. Man måste ibland offra och äta också av det som finns i naturen för att överleva. مرازی تو حاصل دەبی هەر چ بڵێ جێ دەستە خۆ تێت وەرینن. باش. Nu följer jag och min medarbetare Hushyar noviserna Pir Shro och Pir Said till grottan där önskepelaren står. Man omfamnar pelaren och det gäller bara att fingertopparna snuddar vid varandra för att ens drömmar och önskan ska gå i uppfyllelse. Och nu är det min tur. بەسەرەتە ئەو نەکەوت. دوورە. دوورە. Nej, jag förstod nästan det. Jag hade kanske klarat det om jag bara hade haft längre armar. Di nav wan xwedana de du hebûn jin bûn. Alîhe jin hebûn. Çawa wekî Babiliyên kevin ke Îştar hebû ew hebû. Di nav Êzdiya de jî du xwedan, du alîhe, êk ji wan Xatûna Fexra ya dî jî Stiya Ês. Niho jî mezargehêt wan hene li nav Êzdiya. Wekû mezargehê dî Êzdî çind ziyaretî dibin û qudsîyetekê yan jî îhtîrameke mezin ji bo re digirin. Bi dîtina min afiretê li nav Êzdiya dewrekî giring hebûye. Her çend e li çend salê borî yanî destpêka salê 1900ê jineke Êzdî mîr bûye yanî mîra Êzdixanê jin bûye her eynî sultanê xwe hebûye û qedr û qîmetê xwe jî hebûye. No em Êzidî her yekê ew e ku heyî minasibek. No her pîrê gelek in. 9000 pîre teqrîben bes bapik. No bapikê min ez dê bo ra êkê girim. Ew dê êkê bo şêşim girim. Ew êkê bo şîxadî dê girim. Xêr ev e. Xwe birsî têlîn ser xatira wan û rojiyê dê bo ragirîm. Îca her beşerekî ya bo rojiya bi xwe bigirt ew ji xêr e. Keş xêrê xisar nabe. Li vê dinyayê bes xêr bi te faydê beşerî. Wan bi nefsa xwe rojî bo Xwedê digirtin. Vêca em ji ber xatira wan bo wan digirin. Em nû xwe tavîne wan, ew jî xwe tavîne Rebbil Alemîn de miraza beşerî bit. Heke em xwe navîne wan pa ew jî ew nakin. Ji em xwe tavîne ew ji bo me hîviyê dike ji Rebbil Alemîn. Me behs kir berî nû ke qudsiyeta rojê çawa êzidî berê xwe didene rojê demê nivêjê dixwe dikin. Her dîsan ronahiyê, ronahiya rojê êzidî sûnd pê dixwin yanî qesem bi ronahiya rojê. Her dîsa agirî jî ew qudsiyete heye. Em êzidî dibêjin Mîthraîya jî li demê xwe de digot Agir temsîla rojê diket li erdî. Ku ev mileta ne dijminê çû mileta ye û ev mileta xêra çû hemû mileta divêt û nehavête çû mileta di ilmê xweş de. Ku ev mileta gelek î ew e û îhtirama hemû mileta diket û miha kesa çû diyaneta naket. Ebed. Jeziderna och dess förtroende som genom historien blivit förföljda av de efterföljande religionerna och stormakterna har betraktats som satanister och djävulsdyrkare. Men i själva verket tillhör yazidi en av de mest humanistiska religionerna i världen. Idag finns omkring en miljon yazider, varav 350 000 i irakiska Kurdistan. Ez xadimê Şîxadî me, ez bavê Çawîşê me, Çawîş êdî miletê Êzidî ma û hûn gelek bi xêr û selamet hatê, em gelek razî ne bi hatina we û bi dostaniya we û me her carek her heyamek careke bên tiştekî heveleke hosta bo xwe bo xwe me me dê me dê teswîrê bi van bête girtin bi bişte welata û dinyayê me dê hest dikeyn. Gelek xêr û selamet hatên Xwedê we sitirînê. Kinê çûne. Lê xwe mecbûr kenê.